Ez navê me Hisên Xelîl e, ez endamê mekteb siyasî me yanî endamê Partiya Azadiya Demokratiya Êzidiya, PADÊ. Em qirê Xanesorê ne niha. Em bi xêr hatina qenatê we dikin eke îro hûn ba me hadir bûyîn û wîne mîhvan li miqerê me de ser sira û ser çava hatin. Em wek Êzidî jî em jî cisek ji Kurdistanê ne. Em xwe dûrî kurdîniyê nabînin em jî cisek ji Kurd û Kurdistanê ne. Mixabin û mixabin heke Kurd nabine yek ji ber risalek berî çend rojeka Birêz Abdullah Ocalan deng malbata xwe jî re bertim bi rêya telefonê jî axivî bû û risalek dabû her çar parçeyê Kurdistanê ke her çar parçeyê Kurdistanê tifaqeke xwe çêkin. Yanî em Êzidî em jî nêv wê tifaqê de em Êzidî jî em ti caran nakokiyê nêv miletê xwe nêv Kurd û Kurdistanê de çê nekin em bibine ji terefê xêrê û tifaqê. Em dîm em xêrê dixwazin û tifaqê dixwazin ji mileta hemûyê re bila xis ji Kurd û Kurdistanê re. Niha nakokî heyne û ji derna hinek ji cihên Kurda bitir defeandî ne bi ser cihêna de heke weke 1995 dîse wek ketî û partî wek heval Kurd me Bakur û Başûr heke qetl'amekê re kuştineke mezin û xwîneke mezin bête rijandin nêv Kurd û Kurdistanê ne bes maalesef me divê heşê wan bêne sêrî û aqilê wan bête serê wan hajî xwe hebin. Van kuştinên mezin em nuha Kurd û Kurdistan her çar parçe heke ittifaqa wan çêbûba destê dijminekî neketba nêvda baş bû. Bila dîsa herekê li ser berjewendiyê xwe ba, herekê ser karê xwe ba. Em dixwazin bi ja gotinê xeraba û dijmina û nehîleta nekin. Hajî xwe hebin kuştinê nêv birakujiyê çê nekin. Birakujî gêrî me nayê. Em birakujiyê nû bikin çi qet edel me bê çi qet edel hevalê me bê birakujî nê me de çê nebe geleka baş e. Û birêz Abdullah Ocalan risalek peyamek dabû risalek û hatifiyen jî peyivî bû malbatê re weke mihamê re ev wesêt ji me re şandibû û dîm kula her hegera dilê wî mihamî çebalê muwacihêd wî çê bibin risalêd wî ji me re dibên em rojane dixwendin û min dibînin. Kula dilê wî Kurdistan bibe yek, Kurdistanê hajî xwe hebe. Ew dibêje ez nuha li zêndanekê de me nêv çar dîwara de me ez yanî Xwedê û Rebbil Alemîn derîne hiç însanê şerîf î li tengê de ji xêrê wî jî ji tengiya derîne. Yanî dîm xewn û xeyalê di wî ji berê de roja berê de xewn û xeyalê Ocalan bi rêz Ocalan xewn û xeyalê di wî dîm Kurdistan bibine yek. Destek, dilek, dijmin destê xwe neke nêv de. Em jî dixwazin ji her çar parçeyê Kurdistanê û û bi taybet Şingalê jî, Şingal jî em dibînin parçek ji Kurdistanê yanî destê dijmin nekine nêv xwe de. Berakujiyê çê nekin. Nuha hêzin li çayê Şingalê ne berî federekê hinek DAIŞ kete vî bêjin Qeraçê Sêgir Şerqî Solaxê. Xeliyeke nayim li wê dirê DAIŞ derket kesekî Şingalê nego ne ji aliyê Heşdê Êzidiya ve ne ji aliyê Mala Şeşo ve ne ji aliyê Yebeşê û Asayîşa me ve yekî nego ev li min e na li viyê diye. Hemû ka gol ma hemû ye. Hemû vêg re rabûne ser xwe eşar ve rasen sidandin. Liyan heke derbe em mestir jî be tifaq hebê tê sidandin. Tifaq hiç minteqe û axa tifaqa wan e qenc bê û hesayek bikin. Derbe em mezin jî bê wê ête sidandin.